روژا جیهانی شانۆیە لە 27 ئادارا ساڵە 1961 ژلای ئەنجومەنی نیڤدەوڵەتیە شانۆیە کو سەرپ یونسکۆڤەیە ئەف ڕۆژە هاتیە دیارکردن کو هەر ساڵ دەvê ڕۆژێدا پەیامێک دەهێتە نوێسین و لە هۆڵێن شانۆیە دەهێتە خواندن چەند چالاکیت محلی کولیس دەدە سیروانگوی ئێکژە شانۆڤانên دهۆکەیە دەتە دیارکردن شانۆ لە دهۆکێ بەرنمرنەیە و کەس نەشیایە خۆ لێ بکەتە خودان پەیاما پیرۆزباییکردنا ڕۆژە جیهانیە شانۆیە ئەلگی شانۆکارە جیهانێ و تایبەت شانۆکارên کورد پیرۆستیان من vê dema diyarkirin ku ciwantirîn û rasttirîn hunerê şanoye çunkî peyameka azatiya hey aloziyê rêya şanoyê dan û kelparêzgeha dihokê alozî gelekin ev çend salan her bêjin dê baştir lê hêt be sal bi sal ya xirabtir lê tê şano nûkevekî nesaxekê ku li cêr çavdêriya çir bîtin em nizanîn di sax bît ev e ev e matirsiyê li ser şano شانۆکار هەکەر چ بودجێت بۆ شانۆیەکە نەهێتە مەزاختن مادێ چاوەشت کارێکی شانۆیەکە هەروە ساڵێکە ڕێڤەبەریژی بێژم هەکەر چ باجێت بەردەست نەبیت و نەشێت چ باجێت تا پەیدا کرد نەشن شانۆیەشی هونەری لە دهۆکیان بێژن هونەری ئەکادمیت بیاڤن جودادا نەبتنێ شانۆ سەرۆکێ بەشە شانۆیە پەیمانگا هونەرên ciwan dihokêjî باس li rolê peymangehê diket di pêgihandina şanûvanan da ji pirêka maykewe پیرۆزبایên germ li şanûvanên cîhanê û Kurdistanê gişt û taybetiyên dihokê dikem. Sebaret pisyara te kît guman têdanîna peymangeha hunerên ciwan rolekê gelekî giring û mezin gêraye ji bo diyarkirin û pêşexistina şanûyê û hunerên cuda biyavên muzîk û şêwekarî ji ta zêdebarî hunerê şanûyê ku rolekê gelekî baş hebûye û hunermendin cuda biyavên nûwandinê û derhênanê û karên teknîkî yên ciyawaz da pirêka peymangeha hunerên ciwan derkevtîne û wekû destpêk yan em bêjin rêk ti rêya peymangehê re berev kulîjê û bawernamên bilindtir çûyne û rolekê gelekî yên mezin hebûye van kesin henê ji bo pêşexistina şanûyê û hunerên dîyên cuda li bajêrê dihokê da Karûçalakiyên şanoyê li parêzgeha dihokê bereflawaziyê ve çûyne ev jî ji ber nebûna piştevaniyê û nebûna holên taybet bi şanoyê ve ev ê çendê jî wekiriye heta nûke jî şanûvan li dihokê dibe kar bin û neşiyayîne ew ê şanoyê pêşkêş bikin ya ku çendîn salan wa li ser xwandî